کریارên PKK'ên dawiyê li dijî Herêma Kurdistanê karvedaneka mezin di nava Kurdperweran de durost kir ku tevaya şîrovekar û rewşenbîrên Kurd dibêjin PKK dixwaze qewareya Herêma Kurdistanê ji nav bibe û pîlanên dijminên Kurdistanê bicî bike. Di êlêdwaneke taybet de bo arkê Ferhat Şahîn endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ragihand ku êrişa PKK bo serpêşmergeyên Herêma Kurdistanê nayê wateyê ku şerê Kurdî Kurdî ye belku şerê kemîneyeke tûndrewe li dijî berevankarên doza Kurdî. Herwiha Ferhat Şahîn got ku hebûna PKK li her cihekî xizmeta doza Kurdî nake. PKK mîna penceşêrê ji bo doza Kurdî û li dijî tevaya hewlan radiweste ku armanc jê serkeftina doza Kurdî ye. û ji alî xwe ve jî Zerdeşt Mustefa endamê amîndariya giştî ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê derbarê êrişa PKK bo serpêşmerge taybet ji erkê re got ku erke li ser tevaya aliyan rêzê li xak û serweriya Herêma Kurdistanê bigirin û Herêma Kurdistanê berdewam piştevaniya Kurdan li parçeyên dinyên Kurdistanê kiriye. Hajar Hesen sekreterê Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratîk Kurdistan Rojava got ku PKK berdewam rewşê aloz dike û rewşa nihayek û dever bi giştî û Herêma Kurdistanê têda derbas dibe gelek hestiyar e. Êrişa PKK bo serpêşmergeyên Kurdistanê pêwîstî bi şirovê nîne ji ber armanc jê durustkirina aloziyan e û pêwîst e PKK gorapana xebata xwe bo Bakurê Kurdistanê veguhaze.